Çîrokeke bêmiraziyê ye ya wê. Ji ber zewaceke bêdil berî ku bimire wasiyet dike. Dibêje bextê we da me. We ez şewitandim dam dînekî. Ji vê şûndatir çi keç dibe çi xort her kes bira bi dilê xwe bizewice. Em vê carê du çîroka Husna Canê ketin hatin Kurecika Meletiyê. Gundê Bekiran in. Husna Can di sala 1937 an de li vî gundî ji dayik dibe. Mezina deh zarên Zebê û Momedê Herçkî ye. Pir bedew bûye Husna Canê, pir. Bejna wê wek tak rihana ye. Çav û biriyên wê nazik û nazenîn in. Dev û lêvên wê wek kaxizê cixaran e. Dema hê keçeke xama ye, xort strana davêjin ser û bedewiya Husnayê her derê belav bûye. Xazgînî dorê nadin hev. Lê dilê Husna Canê ji gundê Qepezê nebiyê Bobê de bûye. Her du malbat qina hev de bûne. Ji ber ku dilê Husnayê heye û nebiyê Bobê jî xortekî ser xwe ye, malbat pirsa keça xwe didê. Roja ku mala Bobê bên xasgînî ji berî wan ji gundê Kistikan Îvik ji bo Emirxanê kurê xwe tê ser doşega Momedê Hirçkî de rûdinê. Lê berê jî çend cara hatibûye. Ji ber ku hem dilê Husnayê tune hem jî Emirxan parîkî safik bûye malbatê gotiye na. Lê dema ku Îvik dibêhê mala Bobê bên xazgîniyê Husna Canê ji berî wan tê û cumateke giran va li ser doşega Mamedê Hirçkî rûdinê. Di nav Cumata wan de hemê taziyê xwedan keramet û savlara diya Momed jî heye. Dema cumata wan nû hatiye mala Bobê jî ser da tên. Ji berî ku mala Bobê dawa Husnayê bikin, Îvik destê xwe zû digre dawa Husnayê dike. Momedê Hirçkî dibêje ku min pirsa qîza xwe daye mala Bobê. Lê gotina wî feyde nake. Hamê tazî û savlar dibêjin em bi Îvik re hatine, tu yê xatirê me erdê nexî, keça xwe bidî Emirxanê Îvik. Bobê dixeyîde, cimata xwe hildide. Dibêje we neheqî min kir, hûn jî xêrê bazara xwe nebînin, radibe û diçe. Hema bêjin darê zorê Husnayê bê dilê wê û malbatê didin Emirxanê Îvik. Tu fîstonan li xe meke be ser xedo mêzi meke Tu fîstonan li xe meke be ser xedo mêzi meke. Ömrî min day pên sole de dû xeve teva meke here lê lê husne canî. Husne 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 canê husne bû ko kist konê dane kist kon beşeş manê here lê lê derd giranê. Husne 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 canê husne bû ko kist konê dane kist kon beşeş manê here lê lê derd giranê. Ji dû çend mehan diheta Husnayê dikin, dibin gundê Kistikan. Lê ew kesên ku strana vîtine ser bedewiya Husnayê davêjin ser bextê wê yê reşî. Emirxan ku van strana dibihê tê mal, dikeve dor canê Husnayê Te'da lê dike, lê dixe, govdê wê reş û şîn dike. Husna du sê meha şûnda êdî tê Exnadê. Şevekê xwe ji gundê Kistikan berdide ber bi gundê mala bavê. Govdê wê reş û şîn bûye. Îvik şerm dike nayê peyê bûka xwe. Emirxan ku tê Momed berdidê. Çendekî şûnda Îvik disa bi cumeteke qedirbilind tê Husnayê û Momed re diaxife, Husnayê hilde dibe. Lê meh meh nîvekê şûnda xeber tê ku mala bavê re Husna giran nexweş e. Bavê wê diçe keça xwe li detîne. Dibe Elbîstanê û Meletyê nexweşxana. Lê êdî derman janên Husnayê nabirre. Erê. Şanzdê tîrmeha sala hezar nesid pênce pêncan da di mala bavê de jana birînê Husnayê tên birandin. Ji berî ku can bide wasiyet dike Husna. Dibêje wez şewitandim dam dînekî. Bextê we da me. Çi keç dibe û çi jî xort. Bila bi dilê xwe bizewicin û can dide. Li vir dispêrin axê li ser wasiyeta wê disekine malbat. Çend meha şûnda diya Husnayê diwelide. Jê re keçek dibe navê Husnaya xwe lê dike û wê Husnayê bi dilê wê dizewicîne.